Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Ya Rabbi bi hürmeta Habibê xwe Ekrem ve Nebiyê xwe Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem em rica dikin tu qebûl bikî xwendina Qur'ana Mecîd û vê mewlûda şerîf. Amin. Ya Rabbi xeyra wan em hediye dikin ji rewdeyê keskê Seyyidil Kewneyn ve Resulü Sekeleyn ve İmamil Heremeyn sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Rabbi tu vê xêrê bigihînî zatê wî mübarek. Ya Rabbi tu wî ruhê pak ji me radî bikî. Wesiya şefaeta wî li ser me deynî. Wisa bikî ku ew zat aleyhi salat ve selam me qebûl ke ve hez ji me bike. Ya Rabbi ew qas xeyrê bigihîne erwahê tamamê enbiyayê îzam ve Resulê kîram aleyhimus salatu ve selam û tu bigihîne erwahê ezwacê tahirat û al û eshab û ensar û muhacirîn tabi'in û eymetin müçtehidin ridvanullahi teala aleyhim ecmaîn. Amin. û erwahê umumê ewliya û şüheda û süleha û arifîn rahmetullahi aleyhim ecmaîn. Amin. û tu bigihîne erwahê bab û diyê me, xuşk û birayê me, seyda û dostê me û tamamê ehlê îmanê. Amin. Xisûsen kesê ku biye sebebê vê meclisa mübarek. Rabbê alemê xebata wî qebûl bike. Amin. Gunahê me wî efû bike. Amin. Emelê me wî qebûl bike. Amin. Ji hemû bela me wî muhafeze bike. Amin. Hemî musîbeta li ser me wî sivik û rahet bike. Amin. Ya Rabbi ew ê ku biye sebebê civandina vê civan civatê. Zarokê wî û yê me bigerîn ji ulemaya amilîn. Amin. Û exniyayê şakirîn. Amin. Ya Rabbi rehmê bike li cemîê eqrebayê wî û yê me û yê Amin. çûyî jî. Erwahê wan kêfxweş bike di derecayê bilind derece tê bilind a. Heçî mayî umrê wan dirêj bike li ser selahetê û hîfza wan ji tiştê ne baş bike. Amin. Ya Rabbi sebebê sebebê vê xeyrê muwafiq bike ji gelek xeyrê wiha re. Amin. Bi keyfekî xweş. Amin. Ya Rabbi sihet û selamet û umrê dirêj li ser şerîetê Amin. îhsan bike. Amin. Ji bo tamamê Musulmana û hazira ji ümmeta Resulê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. Ya Rabbi tu pişta kafiran bişkêne. Amin. İfaqa wan xerab bike. Amin. Beyraqa wan ji nisûv bike. Amin. Tirs û zelzele bixe qelbê wan. Amin. Ya Rabbi ümmeta Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam hidayet bike. Amin. İtifaqa wan qewî bike. Amin. Qelbê wan tije iman û tewhîd bike. Amin. Nexweşê wan şifayê şifayê bike. Amin. Yê tengayê da li ser wan ferahiyê heçî bela xwe bide İslamê bela wî bide. Amin. Ya Rabbi bike qismetê me bi malekî helal di nêzîk da ziyareta beyta te ya heram û rewda hebîbê te aleyhissalatu vesselam. Amin ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi sekrata mewtê li ser me rahet bike. Amin. Li ser kelîma şehadetê ruh ji qelb cuda bike. Amin. Di qebrê de ji hêla şeytan me muhafaze bike. Amin. Suala münker û nekî li ser me rahet bike. Amin. Di cewabê de alî me bike. Amin. Ya Rabbi me û vê cemaeta hadir bi cennetê ve dîtina cemala xwe şa bike. Amin. Bi nêzîkiya hebîbê xwe aleyhissalatu vesselam me keyfxweş bike. Amin. Ya Rabbi heçî fikra me negiyandê tu bi fedla xwe tamam bike. Amin. Ya Rabbi tu dua me me qebaatkara ji ihsana xwe qebûl bike. Amin. Ya Erhamer Rahimin. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun aleyna ve alel hadirin vel ghaibin ve sami'in ila yevmiddin. Amin velhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.